باش روجاوه باش روجاوه گش روجاوه خوش و روجاوه همیان بخیر به از مزگین خان دیسا برنگ و دنگ خواه بنوچه این جیهانی لهمبر ومه دیروک 18 سبات روز یکشم سال 2024 دیروکه ده ایروش فرمانا اصلاحات 1805 نویسکار مولود زازاکی احمد خاصی وفات کرد ده سال 1951 ام در واسی بشا خویا چیروکا ببن چیروکا میا ایروش جگوتنا یکی رزق دایکی ایدن گوشی اکتریجی ندایته دیو باو به برجواندی و داهات جبو کرین خواه گلک فداکاریه دکن لی کر نوسانه کر جبو دیو باوان بوی مجی نافکرن جار هیه کو کر جبو دیو باوان فداکاریه که پچوک جی ناکن و جبو وان جه آلیکاریه که پچوک جی خوددن پاش او گوتنا پیشیان تایبتی روشا کر و دیو باوان دردخه پیش بنیتا وی گوتنه دگهج سرحیاتی رزوان و کریوی دبیجن demek jideman ligundeki kuntara çiye miroveki teva malbata xwe dijiya zeviyeke mêrik hebû li wî gundî jî ji ber ku zevî kêm bûn zevî bi qîmet bûn mirov kesekî karker û xwedî xîret bû kirt zeviya xwe ji xwe re kir rez û di hikmê çend salan de rezê xwe gîhandê dahateke xwe ji jê radikir gelek babetên tiriyên xweşik li rezê xwe danîbûn ku demsala tirî dihat hinek tiriyên xweşik li rezê xwe ku demsala tirî dihat hinek tiriyên xweşik di bir bazarê difirot hineka hişk dikir hinek jî di guvaş dikir dims zilam kesekî camêr bû têre têr li der û cîranê xwe belav dikir şûn de bi yê mayî mala xwe di heyînê de didebirand her sal bi wî rengî îdara malê dikir dam derbas bû kurê wî mezin û berbext bû hat ber zewacê zilam kurê xwe zewicand piştî çend salan zilamê bi xîret pîr bû ji kar deket ew qas êdî netkarî biça xizmeta rez bike girt rezê xwe yê ku bi hezar belayî danîbû û gîhandibû da kurê xwe kurê wî wê salê rez rakir danî demsala tirî hat hinek bir bazarê firot hinek hişk kir yê mayî jî di dema kargeyan de guwaşt kir dims hinek kir bastêk û benê hebek tirî jî nanî ji bavê xwe re ew sal wisa derbas bû rojeke zivistanê lawik çû mala bavê xwe bû mêvan pêv hat ser rez û beran bavê kurik got kurê min saleke salanî derbas bû te bi qantara tirî rakir te goşiyek jî ji min re nanî û te negot bila ev jî yê bavê min be lawê mêrik weke ku hettikî bekir got wele bavo min got qey te bi xwe ji xwe re tirî aniye min hezir nekir ku ji te re tirî bînim bibore zilam dengê xwe nekir ew sal derbas bû sala din dîsa demsala rezan hat rezê wan jî hemû gundî û cîranan çêtir bû lawê wî dîsa hezir nekir ku ji bavê xwe re qufek tirî bîne dilê mêrik pir tirî dixwest lê êtir nekir ku ji kurê xwe bixwaze ji cîranê xwe hindek tirî xwest cîranê wî wê rojê ji wî re qufek tirî anî û got cîran mişaş fêm neke ez neketime ber qufek tirî lê tiriyê rezê me disiya tiriyê rezê we de nayê xuyan te çima ji resê xwe ji wî tiriyê delal ku li bavî wê bedelê emrekî ye naxwî zilamê pîr got cîranê hêja îsal du salin ku min ew rez daye kurê xwe min hey goşiyek tirî jî jê nedîtiye cîranê kelemêr got wey mala min te rezek dayekî wî goşiyek tirî jî nedate ha Belê me ji vir çi fêm kir? Em ji vir fêm dikin ku mirov bêbext in. Dem êdî demek ew qas bêbext e ku li ba me dibêjine ku dê weledê xwe davê. Lê bê bawerî jî nabe mixabin. Çimkî ew hesta baweriya ku em bi mirovan tînin hestek xwezayî ye.
Ez de mali paş dinerim tişta heri zede mi eşandiye rahmamine. Ez biçek zede dil bir rahmim و ev carnan dibe eş u lime bedigerim mixabin. Carna ji bo vê yekê gaziniyên xwe ji dayika xwe dikim çimkî dema em zarok bûn ew tim şîreta rehme zêde li me dikir. Digole ajala rehmdar bike çamin wê rojekê ew jî li te rehmê bikin, li hember kulîlkan rehmdar be wê xweda jî li te rehmê bike, li hember pîra rehmdar be rojekê tu yê jî pîr bibî û her wekî din. Yani hindî van şîreta li me dikir, îja hesta rehmê di dilê me de zêde şîn bûye. Ya tê bîra min carekê dema ez zarok bûm, hevalê min pêl gêrîkekê kir û gêrîk ecîqî mir. Yani ji ber wê gêrîkê ez bi şev ji bo zarokê wê gêrîkê ez digiriyam, bi got zarokê wê sevîmam, bêdêbam. Yani ew qas bandorek zêde li ser me kiriye. Yani demekê min got bes e divê êdî ez xwe biguherînim. Yani min got mizgîn herkes nelayîqî rehma di dilê te de ye. û ya dawiyê de değişî tu yî. Lama min got divê êdî ez xwe piçek li hember mirovan hişk û sar bikim. Lê tobe herî be. Ku hek me bixwe karî bû mixabin. Ya mirov çi be ew e. Mirov dikare fikr û ramanên xwe biguherîne, lê nikare xwezaya xwe biguherîne. Min got çi dibe bila bibe. Ez evim û gotineke min heye ku ez tim bê dibêjim. Ez dibêjim ku rast e mirov bêbextin, lê tim xwediyê rehmê, xwediyê textin. Rehm başe. Her çi qas hinek mirov heq nekin jî rehm başe. Belê, êdî em dikarin derbasî beşa nûçe û navê rokan bibin. Li Çînê pîrozbahiyên sala ejdehayê dest pê kirin. Li Çînê êdî sala kîvroşkan xilas dibe û sala ejdehayan dest pê dike. Ev yek jî wekî cejneke girînga çandî tê pîroz kirin. Li Çînê salê ji 12 ajalan 12 çerx burç hene. Dor bi dor her sala wekî sala çerxekê tê qebûl kirin û ew sal bi navê ajalê wê çerxê tê binav kirin. Îsal jî dehê sibatê bû destpêka sala nû bi navê çerxa pêncema ejdehayê. Di vê rojê de herkes dev ji her tiştî berdide û vê cejnê pîroz dike. Sersala Çînî dehê sibatê dest pê kir û heta 15 rojan an ku heta cejna ronahiya dê bidome. Sala ejdehayê ji dehê sibata 2024 heta 28 çileya 2025 wê dewam bike. Gelo aceb didim û wextên berê de bi rastî ji ejderha hebûm. Ez vê pir miraq dikim. Yani ger heba yani hebûya. Çawa ku di vê serdemê de ez hezperestim. Yani ji hespa hez dikim. Ger min di vê serdemê de bijiya û ejderha bi rastî jî hebûyama, teqes ez ê wê demê jî ejderha perest bama. Belê. Jeff Bezos ji Amazonê 12 pişk firotin. Jeff Bezos ji pişkên Amazonê bi qasî nirxê 12 milyon dolaran firot ku bihayê Amazonê zêdetirî 2 milyar dolaran e. Jeff Bezos ji rêvebirên federal re daxuyaniyek da û got kî wî pişkên qasî nirxê 12 milyon dolaran ji Amazonê firotiye. Malê wî ye, çi bixwaze wê bike. Sêzdê Sibatê Roja Cîhaniya Radyoyê, Radyoya Kurdê. Sêzdê Sibatê Roja Cîhaniya Radyoyê ye. Ev roja taybet yekem car ji aliyê UNESCOyê ve di sala 2011 de hate ragihandin. Her paşê ji aliyê rêxistina perwerde, zanist û çandê ya neteweyên yekbûyî bi pêşnûmeya ku Komisyona Ragihandin û Ragihandinê di 36 konferansa xwe ya giştî de qebûl kir. Sêzdê Sibatê Roja Cîhaniya Radyoyê hate ragihandin. Em ji bo podcastan jî dikarin bibêjin radyoya modern
لوما افروج لحمی کتکارین رادیو و پودکستان پیروز به 14 سبات روژا جیهانیا اوینداران روژا اوینداران کو لحمو جیهانه ده 14 سبات ده تی پیروز کرن وک روژه که تایبت تی زانی کو اوین و رومانتیزم تی ده دردکه و پیش ev roj fersandek de destgiran ku evîna xwe bi hev re pîroz bikin. Bîranînên romantik biafirînin û di atmosferek taybetî de bi hev re bin. Editörê me wê rojê li min geriya. Gotimiz gîn dikarî ji bo roja evîndaran nivîsekê bikî. Bersiva min roja evîndaran çi ye? Yani ew qas ji mijarê dûrim, lewma min got mixabin ez nikarim. Yekem car ava li ser asteroîdê teqez hate kifşkirin. Zanyaran cara ewil molekûlên avê li ser asteroîdekê keşf kirin. Ev vedîtina sereke dibe ku bibe alîkar ka dinya bi peyvajoyeke çawa bûye gerstêrka şîn û heta îro hatiye. Lêkolîna pêkhateya asteroîdan rê da stêrnasan ku belavkirina maddeyan tevî avê li seranserê sîstema rojê û geşbûna wê ya di nav serdeman de kifş bikin. Êdî li fêzayê jiyan ava biba û min tûrikê xwe bigirta biçûye ji van deran. Van rojan dixwazim dûr biçim ji mirovan, ji bûyeran, carnan çûyîn ji bo me hemiyan pêwîst e. Di rojberê saleke din ji tûrê emrê min kêm bû. Yani êdî gaveke din nêzîkî pîrbûnê bû. Biçek melankoliya wê jî heye li ser min. Yani mirov li paş dinêre û pirs dike ka tew ka sal çi bi dest xist. Wekî hûn jî zanin li erdnîgariya me mirov jin be û bixwaze be ji bo xwe tişteke bike, ava bike, ev ne û qas hêsan e mixabin. Mînak kengî min xwest ku ji bo xwe tiştekî bikim, tim bi peyva çi hewce ye. Tim bi vê peyvê re rûbirû ma. Lewma rihê min êdî ji ev peyva diçe, yani hewce ne hewce, ev daxwazan min e û ez dixwazim ev tişta ji bo xwe bikim. Ew qas. Ah, neyse ez zêdetir dirêj nakim. FIFAyê Rêzbendiya Cîhaniya Futbolê ya meha Sibatê eşkere kir. Federasyona Komeleyên Futbolê ya navnetewiya FIFA Rêzbendiya Cîhanê ya meha Sibatê eşkere kir. Di nav 10 topên lîsteyê de çi guhertîn çênebû. Arjantinê cihê xwe yê herî jor parast. Di lîsteyê de serkêşê Kupaya Asyayê Qeter 21 pileyan bilind bû û derket pileya 37-an. Her wiha şampiyonê Kupaya Afrikayê Perava Fîlan jî 10 pileyan bilind bû û derket pileya 39-an. Futbolçu yetişti, boş ya. Nike wê 1700 karmendê xwe ji kar derbixe. Nike ku markayeke kincên werzîşê ye wê bi qasî sedî di do ji karmendê xwe an ku nêzîkî 1700 kesan ji kar derbixe. Ji ber ku dixwaze lêçûnên xwe bi qasî 2 milyar dolaran kêm bike. Berdevkê Nike roja înê di daxuyaniyekê de got çalakiyên ku em dikin medxe rewşeke ku em rêxistina xwe rast bipîvin da ku li dû derfetên xwe mezinbûna mezintirîn bi dest bixin. Her wiha lêzê dikir û got her çand gu ev guhertin tê bandorê li ser 102 ya tevahiya hêza me bike jî em ji bo tevkariyên ku ji hêla hemî karmendên Nike ve hatine çêkirin spas dikin. Ez pêlavê Nike de ecibînim birastî. Adidas kêfam ew qas jê re nayê lê Nike baş e bikarbînin. Belê em dîsa hatin dawiya bernameya xwe. Me dîsa demek ne bi coş be jî bi hêvîmek û demek xweş bi hev re derbas kir. Ji bo agahî û nûçeyên nûjan, cîhanî û ji dezenformasyonê dûr nûhev medyayê bişopînin. Bi xatirê we.